Silav qutabiyên xweştivî li zanista pola nehê li bendê şeşê li pişka yekê li babetê keşkarî. Demê em ser rêkekê diçîn hindek kevra dibînîn li vîlayê cedîlayê henê ku bît pisyar bike mijnerê ev kevre li kî ve hatin. Ku çê dibîtin ev kevre hel kevrekên mezintir pirt lê ve bibûn û tişî kiryara şîtalbûnê û pirt pirtbûnê bibin hat bine êre. Ku em bêjinê keşkarî. Keşkarî ew kiryarê ya parîkariya wê madeyên kevrî pirt pirt yan şîtal bin bi karê kiryarên fîzyayî û kîmyayî bêyî veguhastina wan û pirt pirtbûna kevrî ye bi rêkên fîzyayî û beşên biçûktir. Du curên keşkariyên hên keşkariya mekanîkî û ya kîmyayî. Keşkariya mekanîkî bi rêkên fîzyayî kevir pirt pirt bin û beşên biçûktir gelmana pirtan cihê xwe de. Li keşkariya mekanîkî de kevrê mezin pirtên biçîktir lê çê dibin û her li cihê xwe dimîne ve ev pirt e. Êk bestîbûna avê. Her du kiryara bestîbûna avê û heliyana wê li dûv êk de li ser axê û kevran dibêjinê karîgeriya bestinê. Ew jî şêweke şêwên keşkariyê ku tê de av diçte di navbera dirzên kevrêke mezin de. Piştîngî ev paşî ev ava şil dihête bestin ku bîte befir. Qebarê wê avê di nav fêrê de dê zêde bîtin dê pirtên kevrî pal de dibû rexa ku ev kevre dê pirt lê çêbin. Pirtên biçîktir dê li cihê xwe mînin bêjine va bestîbûna avê ku rêkeke keşkariya mekanîkî ye. Rêka dîk dataşîn û nikrandin. Demê tu tebaşîrê li ser texteyê diînî û dibey dinivîsî, dindikên tebaşîrê dimînin di hêlekê li ser texteyê durist bin. Piştîngê ev tebaşîre dê qebarê wê biçîktir lê çunkî hindek made lê weriyan, lê daxuran. Dataşîn anku nikrandin jî dataşîn û nikrandin jî nikrandin û daxurana royê kevrî ye bi karê mekanîkî û kevrên dî yan dindikên xîzî. Sê şêwên dataşînê heyîn êk bi rêka avê ya dî bi rêka bayê û bi rêka kêşkirinê. Ev ên bi rêka avê ev kevrên robarê dixirin. Çunkî berî çendîn sal e digel çûna robarê bi karê avê bi lez yên hatine lêkwergeriyan. Her wiha ba an ku hewa dîsan bît bibîte egerê dataşînê. Ew jî demê ba radibît û xîzê teqnî li ser kevrên aşkira direşînît û royê wan kevran dihênî tenikirandin. Her wiha dataşîn dîsan çêbît demê kevrek dikevîte ser yê dî ku egerî kêşkirinê ku hindek kevir li ser royekê lêj hebin an ku ser jûrdayiyek hebît. Ev e bi rêka kêşkirina erdî ev a kêşna xwarê ca bên ev kevire bi hindekên dike bikevin ser kevirên dike de bikevin ku parçeyên biçîk lê bibin bêjinê keşkariya mekanîkî. Keşkariya mekanîkî jî bît bi egerê rûwekî çêbibît. Wekî van wênên lêre diyar. Min min evî kevirê lêre de ev rûwekê nav êre de geşe kirî ku berîngî ya biçîk bûye lê demê geşekirinê de rehên wê di nav kevirî çûye xwarê û qedê wê bi ser keftî ev kevireyê bû du arastan pal de yê kiriye du pirt. Bi bêjinê keşkariya mekanîkî. Egerekê dî keşkariya mekanîkî giyandar in anku giyanewer. Kirmên erdî gelek dibine egerê keşkariyê pirtbûnê ew jî diçine nav axê re û hel dikolin. Her wisa mêrî û mişk û kivrîşk hindek ji wan giyaneweran yên dî pişikdariyê di rizbûna keşkariyê de dikin. Wekî wan kunên nav kevirê de nav axê de çêdikin ev cûre giyanewer e ew jî cûrekî keşkariyê mekanîkî ne. Cûrekê dî keşkariyê keşkariya kîmyayî ye. Ku ew kiryarê ya parîkariya wê kevir şîtlat bin wekî encamek bû karlêkên kîmyayî. Hokarên berbilavên keşkariya kîmyayî jî av û tirşên lawaz û hewa ne. Av, kevirên req bû nimûne wekû granêtî çêdibît bi karîgeriya avê şîtal bin lê çêdibît ev kare hezara sala vekêşîtin. Ew pêkhatên nav avê de heye hindek ca digel kevira karlêkê dikin dibine egerê daxurana kevirî. Ku dibêjin ev e kaşkariyeke kîmyayî ye ber wan pêkhatên nav avê de heye nav kevirî de heye êk bigirin yan jî karlêkê dikin. Egerê dî wê tirşebaran e. Dibêjine wê befr û barana rêjeka zûr a tirşan tê de heye dibêjinê tirşebaran. Çêdibî tirşebaran peyda bibin ji encamê pîsbûna hewayê bi karîgeriya sotina sotemeniyên berdînî li kargehên dûkêla wan pîs yan jî dirust bibin li egerê volkana û ew pêkhatên tap û toza digel volkanê derdikevin têkelî nav barana nav helma avê ya nav hewayê de bibin û tirşebaran lê dirust bibin. Û piştîngê ev tirşebarana bête xwarê ser. Giyanewera ziyanê gehîntê ser rûweka ziyanê gehîntê her wetif babetê me li keşkariya kîmyayî ye ku kevra dê têk de. Karîgeriyê li ser kevirî dike ku ev kevire şîtel bibin li encamê kalêkên kîmyayî. Yan jî tirş nav ava bin erdî de hebin. Li hindek cihan ava bin erdî de tirşên tê de heyîn wekû tirşê karbonîk û tirşê gogirdî. Demê ava bin erdî ber kevirên kilsî dikevît li jêr rûyê erdî kalêka kîmyayî rû didet ku kunên biçîk dê dirust bin li bin erdî de. Û digel borîna demê jî şîtalbûna kevirên kilsî hindek şêwên bin erdî peyda dibin wekî şikeftan. Yan jî tirş di nav zîndeweran de. Ku hindek zîndewer tirşan berhem dînin, yên dişên ku hêdî hêdî keviran şîtal bikin. Bo nimûne wekî eşne ku cûre kerwek û kevzek pêk vedijîn, bêjinê eşne ku tirşên tirşan berhem dînin yê dişên hêdî hêdî keviran şîtal bikin. Ew jî li ser rexên dar û keviran geşe dikin. Hewa û digel kaşkariya kîmyayî. Ew tumro bila di vî wêneyê diyar ji ber oksîjînê di nav hewayê de tûşî keşkariya kîmyayî dibît ku ew e asine li pêkhatê vê otrombêlê digel oksîjîna nav hewayê de kalêken jengê asinî dirust bîtin. Çê dibîtin av jî digel oksîjînê û asinî evê kalêkê bi leztir lê dike. Lê çê dibît bê av jî her jeng dirust bibîtin. Zana dibêjin evê kiryarê oksan. Oksan, kaleka kîmyayî ye tê de tuxmên wekî asinî digel oksîjînê yek digirin bo pêkînan awêteyekî ku dibêjinê oksîd.